Silav bînerê var, di niha de ez li bingehê Şalîn im yê taybet bi dengdana giştî ku ev ciheyê hatiye destnîşankirin bû rûmala dezgehê ragihandinê. Pêşiyê min divêt ez amajê bi çend datayeka bikem. Ev kesên ku evroke maf heyî dengê xwe bidin li sinorê parêzgeha Duhokê hejmara wan 722,853 kes in ku êd hatîne dabeşkirin bo ser 278 bingehan û li ser 1396 wîstgehan. Dîsan li baznê Duhokê 11 kursî ne ed gel kursiyeka kûta ya Krîstiyanan. Dîsan 10 hizbên siyasî dê kêbirkê li ser birina wan 11 kursiya û gel kursiya kûta yekin. Min divêt ez amaje bi du xalên dî bikem. Yek ji wan ew e ku me peywendî bi Komîsyona Duhokê kir ku ev rûke rast e roja dengdanê ye lê 41 bingehên wergirtina karta dengdanê dê divekirî bin. Her kesê karta xwe ya dengdanê wernegirbîtin dê şêt seredana êk ji bingehêt wergirtina kartê ket û karta xwe wergirîtin. Her dîsan derbarê dengdana awaran yanî ew awarêt ku roja dengdana taybet dengê xwe neday û dengê xwe li vêre hesr nekirî an ku li Dihokê hesr nekirî ew şêt seredana Şingarê yan seredana Mîsil biket yanî ew cihê ku cihê niştecîbûna wî û li wêrê dengê xwe bidet.